Rastî ji xwe em tev zanin ki rejîma Esed midetek gelkî yanî kêm de ket û ji xwe hikûmetek nû hat ew Tehrîr Şam jêr dibêjin. Ji xwe Tehrîr Şam berê em zanin Cebhet Nesra bû û çi qeysî yanî dîroka wana yanî kuştin jî tê de hebû û desthilatdariya ser jinê jî tê de hebû. Lê îro xwe kir wecihek nû bi rastî yanî wek dibêje ev hikûmeta nû ye jêr bê Tehrîr Şam xwe kir wecihek nû bi rengek dî hat. Lê dîsakê em dibînin yanî ino hîn ew ew dîrok li cem wa heye. Ji xwe ser mesela jin yanî em tev zanin gi destûra xwe yê nû danîne jin cihê xwe tê dinagire. Yanî wezîrê edil got ku jin cihê xwe di mehkemê dinagire. Ji xwe ev aya pir xeterîk bi ser wa tê bi rastî. Yanî em dizanin jinê Sûriyê gelekî yanî zilm û bindestî dîtin û penaberbûn dîtin û rixmê wilo jî yanî li ber xwe didan û zîrek bûn û ji xwendina xwe re, ji teelîma xwe re, ji her tiştî re pêşketî bûn. Lê îro ro ev destûra li ser wa tê kirin bi rastî yanî ber bi xeterî kêf dire. Bi hikûmeta nû ya Tehrîr Şam hat gelek jin hatin kuştin û hicab jî dikin yanî ferd dikin. Em bînin yanî ser mewaqeyê tewasil û yanî tesrîbatin ev aya ji xwe bes rast e. Ne ino ne tişkî ne rast e. Hicaba diwezînin, ferd dikin ser jina. Dibêjin meselen bê şerpe dernekevin, cilên za çawa li xwe kin. Evaya giş wek dibêje delîleke bir bi xeteriyê bi jin dire. Lê li vê de ne ji mafê wa ye hicabê ser jinê ferd bikin û ne ji mafê wa ye van tişta ser jinê ferd bikin di riya îslamê re. Ji ber yanî roja îslam derket û hat rîsala pêxember aleyh selatû selam rîsale beligan hat gi jinê ji wê zilm û zoriyê derxe û ji wê cahiliyeta berê derxe. Dîsê eynekê jin dûrî dîroka xwe birin, dûrî tarîxê birin, dûrî zatê birin. Wextê Îslam hat wê ji wê zilm û zoriyê derxist. Û em dikarin bêjin di ehdê pêxember de jin gelkî rola xwe lîst. Yanî di aliyê hemû tiştê de, di aliyê yanî xezewata de, di aliyê bijîşkbûnê de, Di aliyê zîraa de, di aliyê îqtîsad de, di aliyê her tiştî de jinê rola xwe di ehdê nibûwa de bi rastî gelkî yanî dewrek mezin stand. Lê dîsakê jî em îro dibînin ser navê ol jin çi qeysî dûrî dîroka xwe birin, dîrokayê birin, dûrî xwe nas bike birin. Yanî tade gelek li jinê hat ser navê ol bi rastî lê ol berî ji van tiştan. Yanî em dizanin ku mafê jinê di olê de ne wek mafê ey kesî di ediyana de. Ev merhela întîqalî a Tehrîr Şam ne bes jin li wê de kêwlo ye, em bêjin Îranê, em bêjin Efxanistanê, em bêjin gelek duwel jin di riya olê de wê yanî sekinandin ji karê wê. Yanî meselen Efxanistan gelek jin muqabelat bi war çêkirin yanî gelkî jêhatî bûn û gelkî xurt bûn di kar de. Wa sekinandin ji wezîfa û wana wezifînin. Yanî elesas inu ana ka Efxanistan qerarek derketiye elesas wê jin biwezife bes dirin vala. Yanî tiştekî bes îlamî ye. Ema wekî dî cil û berg gişt ser ferd kirine, wecihê xwe bigire ser ferd kirine. Yanî ev jî siyasetek li ser jinê tê meşandin di riya ol de. Wek me got yanî wextê ku îslam bi cewherê wê bi kar bînin, Bi çi be newlo ye. Îslamê newlo gotiye. Jin derdikeve, tê, kar dike. Yanî jin wek dibêjim murabbiyet li ecyal e. Jin her tişt e di jiyanê de. Yanî gine jin bi behwer bik zilam nizane tiştekî. Meclisa Jin Îslama Demokratîk yanî em îro fikrek îslamî demokratîk belav dikin. Wextê em bê demokratîk ne îro demokratîk ez Ez tealîmê Quranê yanî tiştê Quranê ser min firt kiriye, tiştê hedîsê ez wana bi kêfa xwe bimeşînim. Na. Demokratîk çi Îslama demokratîk? Yanî îro ro ez wek dibêjim hemû tewaif em em li ser vî erdî jiyan dikin. Ez ê ez ê wa yanî terhîb bikim bi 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 emn û selam. Îro ro çi mukewinê li ser wecihê vê erdê heye ez ê ez ê wa bigirim xwe, ez ê wa himêz bikim. Ne bes ez ê bêjim ez misilman im wele ez ê riya xwe tenê bimeşînim. Yanî wek destûra Pêxember aleyh selat weselam a Medîna Munewwer wextê ku destûr danî, wesîqa Medînê danî ji xwe ban hemû tewaifa kir. Yanî Yehûdî hebûn, Nisranî hebûn, hemû tewaif hebûn ku wê her yek wê bi dînê xwe be lê mafê kes mafê kesî naxwe, kes teedî ser dînê kesî nake. Îro ro îslam wextê ku bi vî rengî bê karkirin ji xwe îslama siyasî namîne û îslama siyasî ji xwe em dizanin yanî hedefan hedefa va duwela va eşxasa va xelkan yanî çi ji îslama demokratîk yanî meselen em bêjin ixwanî. Yanî ixwanî icra yanî misin wek ana em bêjin ixwanî û Erdogan ew bi hev re mitifiq in yanî gelek tiştê wan nav hev de hene yanî îro ro em bêjin Îranê meselen Îranê dewleta xwe ser îslamek siyasî dimeşîne yanî hemû tiştî ferd dike bi kuştin û bi qetilkirin û bi xwînrijandin em bêjin yanî Siûdiye berê wilo bes ana ew baş bûyî yanî ne wek berê ye. Efxanistan nefsa Îranê ye. Fe îro ro em ke Îslama demokratîk em cewherê Îslamê derdixin. Em yanî xelkê fêr dikin ki Îslam ne wek we fêm kirî bûye Îslama siyasî. Û li gorî em dişopînin yanî hege wilo bimîne yanî zehmetî wê here, wê ber bi zehmetiyê here ji ber ku gelek fesail di nav wa de ne. Îro ro dibê em em zarokê Sûrî ne. Hene zarokê Sûrî di nav wa de lê ji deverên di hatine. Ji ji Efxanistan hatine, Ozbekî hatine, yanî gelek cinsiyat hatine û muteterif in ev cinsî me bi çavê xwe dît bi rastî lê em ji van tişta ditirsin. Yanî wek kenîse şewitandin, wek dara serê salê şewitandin. Yanî evaya giş em jê bitirsin bi rastî. Û ji xwe ji aliyê jinê de em bêtir bitirsin. Ev hikûmeta nû hatiye em jê ne piştrast in bi rastî. Em jê bitirsin ji ber dîroka wan ji te re got tişt gelek tê de hene, xwîn tê de heye, qetilkirin tê de heye, qetilkirina jina tê de heye. Em ji wan ne wasiqin bi rastî yanî em ber metirsiyê ve ne ino ev tiştaya biqelibi tişkî di yanî biqelibi teterufî. Meselen yanî îro ro di hundirê camiya de tişta bi kar bînin, meselen di riya jina de jinê dûrî kar bibin, dûrî ilm bibin. Yanî di ehdê pêxember de em bînin mînak jin bi di mizgeftê de bi zilama re li mêş dikir. Jinê deriyê mizgeftê û ê mizgeftê yek bû. Destpêka Tehrîr Şam hat, va anaka xwe baş dikin û dibê em bi her tewaifî re ne lê bes tiştê we em nas dikin. Yanî ji şiklê wa xuya ye, ji teserûfatê wa xuya ye, ji mînak meselen yanî gavê rûdinên divê şerpa bavêjin ser serê xwe evaya jî yanî delîlkî didime in wê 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 ev ev tiştaya çê bibe. Lê îro ro em dizanin jinê Sûrî yanî bi şiklen am pêşketî ne û miteellim in û ser xwe teebîn û ev zirûfê yanî zehmet wek dibêje ser qevastin giyan vê vê nuqtê îro ro dibînin yanî şik yanî bi rengekî hêdî hêdî li ser jinê tişt tên ferdkirin yanî jinê dûr dixin yanî bi rengekî hêdî dawa mafê xwe bi her tiştî bikin yanî hege anaka dey nekirin ji niha û sê meh dî Wê gelek tiştê dî bibin bi rastî. Fe îro roj jin li wê dekê divê ney sekinandin, nemîne dengkirî, li ser mafê xwe, dawa mafê xwe bike bi her tiştî. Ji ber firseteke jê re bi rastî. Mixabin heger jinê di va hersî meha de dawa mafê xwe nekir û dawa cihê xwe nekir wê mafê wê winda bibe bi rastî. Wê Sûriyê ber bi xerakirinê ve here aliyê Şamê wan a. Yanî giş tewaif in. Em zanin Dirzî hene, Îsmaîlî hene, Mesîhî hene, Misilman hene, Elewî hene, gelek tewaif tê de hene. Hege wilo ma ji xwe rûnanên. Yanî xelas yanî wek dibêje rizgar bûne ji nîzamê Esed dikarin rabin. Ey deqê dikarin rabin. Dibêje dewletek îslamî. Temam dewletek îslamî wextê hege ti dewletek îslamî wek pêxember gotî, wek Xwedê û pêxember gotî ti bimeşîne. Ne wek muteterifîn dibêjin û ixwan dibêjin. Em jinê Rojava, taybet em jinê oldar em ban dikin jinê Sûriyê gişî. Em dê dengê xwe hildin, dawa mafê xwe bikin, firsetek ji were. Îro ro ku heger di vê di vê deqê de ranebûn wê mafê wa here.